Temaşevanê hêjiya em dewsa zarokan careke dîn li navenda çand û hunera Baqî Xido li bajarê Kobanê li gel we ne roj baş. Zarokên hêjiya û delal hûn bi xêr hatin bernama zarokan. Gotinê pêşiyan û çîrokan em ê ji we re bêjin. Em ê sêrê de gotineke pêşiyan ji we pirs kine, piştî wê em ê derbasê çîroka xwe bine. Çiştekî me heye çistanî. Li ber kevrî siltanî û ne pêge ne pehnî. Çi ye? Çi ye? Hêke, te rast got, wî xortî xweşik û lewend rast got, em ê çîroka xwe dest pê bikine. Em ê hîro ji we re çîroka qerîş û kurî qerîş. Çi hebû çi tune bû qeraşek hebû. Qeraş zati êş dihêrê, gênim dihêrê, berê li ser sêlê nan çêdikirin, nebînê nihayê nan çêdikirin û dixwarin. Kurê qerîş dilê xwe kete qîza Siltên. Bi bavê xwe re got, bavê qîzê Siltên ji min re bixwaze. Got yorum em qeraş in. Siltan wê me bikuje, wê me di hepsê ke, ma qîzê xwe didê me. Kurê xwe qeherî û derket. Bi rê de meşiya, meşiya, meşiya çû li rûviyekî rast hat. Çi rast hat? Li rûviyekî rast hat. Rûvî got, min bi xwe re nakî heval bira? Got ez dikime bira. Got derdê te çi ye? Tu çira ji mal derketî? Ku de darî ye? Got wela ez kurê qerîş im. Min qîza Siltên ji bavê xwe re got qîzê Siltên ji min re bixwaze. Siltên jî got yorum Siltan û qeraş nabe wê me bigire di hepsê ke bikuje neda ez qeherîm derketim çûm. Ê got min re bira be ez e te îşî te bimeşîme. Got temam. Bi rê de çûn çûn dîsa mişwarekê çûn li gurekî rast hatin. Gur got min jî bi xwe re nakine heval. Got em dikine heval gur jî bû heval. Meşiyan mişwarekê çûn li çi rast hatin li hirçekê rast hatin. Herçê jî got min xwe re nakine heval, got em dikine heval. Û wê de çûn li teyrekî rast hatin. Teyr jî got min xwe re nakine heval, got em tey jî dikine heval. Çûn işkeftek çêkirin, pa kirin, damalandin, çêkirin. Bi gur re got, rûvî bi gur re got dihere miyan bîne, berxan bîne, em e goşt bixwin û hirî wê jî çi bikin, pê malê çêkin, pê malê şeltan çêkin. Gur çû mî hanîn ber xanîn goştê xwe xwarin hiriya xwe top kirin. Ji herçê re got de tu jî here dikana veke dêzi bîne derziyê bîne sebî em malê çêkin. Mal çêkirin herçê jî çû dikan vekirin dezî hanî hat cew hanî hat. Hanî mal çêkirin cihaz kirin. Ê got lê em kêş tu herin qîzikê bîne werne. Got em herine ber malê Siltê ne gundî Siltan Kulî em herine wê derkê. Rûvî got ez e herçê û gur va. Hûne cot bikine, cot, haletî cot ez e bi we girêdim hûne cot bikine, ez jî cot bikime, mestikê cot bigirim û cot bikime. Wê milet gî derkeve derve ye, wê bê binê binê yanî heywanê çolê hatine cot dikine. Wê qîzê Siltên derkeve derve ye. Ku qîzê Siltên derkete derva, wê teyr tê veçînê û qîzikê bibe her eşkeftê. Got temam. Li hev kirin çûne gund. Çûne gund hanî hat gur û hirçê va. Kirine haletê cot û rûvî jî werga cot kir. Ê milet gî derkete derve got hebinêr heywan derketê cot dike ye. Qîza Siltên jî derkete derve teyr tê ve çand qîzik rakir û bir û çû û vana riviyan ku riviya tema gundîkê gişkî şopê wan dine sebî kulban kin. Ê riviyan rûvî nikanê birivê. Gur got dînî te de hat û got tu tevdîran dikî nikanî birivî jî. Rûvî jî çek re ser piştê xwe û rivand bir û çû. Bir û çû eşkeftê, bûk jî hat eşkeftê. Rûvî got temam got me bûk hanî hat ez û vî mêrkî birane bi hev re. Xwedê ji we razî be hûn her kes herine bala xwe. Ê dînê jî bela bin. Wala her kes çû rûvî tenê ma. Rûvî rûkê li cem ma, diriya li cem ma, sêrê li cem ma. Rûvî rûkê got la min weqas tevdîr ji vî re kir. Ez û vî bira bûn. Min weqas tevdîr ji vî re kir heta qîza Siltên ji vî re xwest. Ez xwe nexweş bikim, nisax bikim. Hebinê ku ew jî qîmetê min zanê lê nizanê. Rûvî zexel e, rûvî honî hat di işkeftê de, paş işkeftê de diran qîç kirin. Dêlê xwe em bêjin ew kir û haşa em bê viri kir. Mêrik honî hat kurê Siltên çi kir? Dêlê girt û bir û çû çek re poş qûçê. Ê rûvî zexel e, rûvî çitek nebê. Rûvî rabû li pê rabû hat. Got hê kundî aşî heciyan o. Min dikirî zavî paşano, te hîro dêlê min digirî, min çetkî kaşano. Çîrok xweş bû. Çîroka min, çîroka min çû guhdaran, rehmel dê û bavê guhdaran.